Ji bo çapemenî û raya giştî. Desthilatdariya akp û MHP ji bo paşeroja xwe rizgar bike carekî din berê xwe da polîtîkayên şer. Êrîşa leşkerî ya ku li dijî xaka Herêmê Başûrê Kurdistanê hatiye kirin ne rewa ye û li dijî zagonên navdewletî ye. Ew hewldanekî metirsîdarî ji bo dagirkirina xaka Başûrê Kurdistanê ye. Ew êrîşî wekî êrîşên ku heta niha kirine tu pirsgirekên Tirkiyê çareser nake. Berevajê wê pirsgirekên Tirkiyê yên aborî, siyasî û civakî yên ku ev 40 sal in tê jiyîn kûrtir dike. Ew êrîşê dawiyê jî hîn zêdetir pirsgirêkên heyî kûr dike û zêdetir rê li ber birçîbûn, xizanî û pêşerojekî reş ya li Tirkiyê vedike. Her wiha ew êrîş ji aliyê hikûmeta faşîst a AKP û MHP ve bi armanca sorkirina hêstên netewperestî û dijminahiyê Kurd tê pêşxistin. Gelên mazlûm berdêla wan êrîşan bi jiyanekî bi jiyanê zarokên xwe bi feqîrbûna xwe dide. Her wiha hemû rêyên demokrasiyê tên girtin û pêşerojekî reş tê ferzkirin. Li rixmê ku ew rastî ji aliyê raya giştî ve tê zanîn û di raporên siyasî yên navxweyî û navnetewî de bi zelalî cih digire, mixabin dîsa di polîtîkayên şer de israr dikin û li beramberî gelan sûcê herî mezin pêş dixin. Her wiha di wan êrîşan de heta niha sûcên şer ên giran û sûcên li dijî mirovahiyê hatine kirin. Mirin, valakirina û şewitandina gundan, wêrankirina ekolojîk sûcên vê hikûmetê girantir dike. Hemû kiryarên xwe yên hovane û dijî nirxê mirovahiyê bi qeyran, şer û pevçûnan berevojî û manipule dikin. Bi wî awayî heqîqetê ji raya giştî tên veşartin. Wê rewşê tim ji bo berdewamiya rêveberiyên xwe bi kar tînin. Ew şer, şerê dirêjkirina temenê AKP û MHP ye. Şerê jiyan û dewlemendiya ya AKP û MHP ye. Her çiqas şer bi giranî li dijî gelê Kurd tê meşandin jî tevahiya Rojhilata Navîn ji vî şerê zerar dibînin. Hikûmeta AKP ya ku di şerê Ukrayna û Rûsyayê de bi wezîfeya aştîxwaz û navbenbarê radibû her kesek xapand û bi êrîşa 17 Nîsanê ya li ser Başûrê Kurdistanê da destpêkirin, sextekariya wan carekî din raxist ber çav. AKP partiyekî ku hem li hundir û hem jî li derve şer gur dike, li şer sûd werdigire û bi krîzên civakî emrê xwe dirêj dikin. Bi taybet bi êrîşa dawî ya ku li hemberî gelê Kurd danin destpêkirin, eşkerekirina dîplomasiya sexte ya aştiyê ye, ya ku hikûmeta AKP û MHP ye. Di vê nêzîkatiyê dûrî ya qaşo ji bo aştiyê tê belavkirin, were dîtin û helwestek rast a kesên ku bi rasteqînê aştî dixwazin pêş bikeve. Yên ku li dijî şerê Ukraynayê ne, bila li hember operasyonên leşkerî yên li dijî Herêma Başûrê Kurdistanê ya li ser sînor hatine destpêkirin jî bêdeng nemînin. Yên di vî şerê de bêdeng dimînin jî berpirsiyariya mezinbûna faşîzm, xizanî û rejîma faşîst ya li wî welat tîne. Banga me ji raya giştiya demokratîk û azadxwaz re ew e ku li hemberî van êrîşan bêdeng nemînin û nebin amûrê lîstikên dirêjkirina temenê desthilatdariya AKP û MHP. Divê hikûmeta Herêma Kurdistanê jî li hember wan êrîşan bêdeng nemîne û daxwazên gelê Kurd ên azadîxwaz neke qurbana êrîşên dagirkeriyê. Wekî nûnertiya HDP Başûrê Kurdistanê em bang li hemû sazî û rêxistinan, hêzên siyasî û civakî dikin ku li hemberî polîtîkayên şer têkoşînê mezin bikin. Yên aştiyê dixwazin divê bi qasî yên ku şer dixwazin wêrek bin û bi helwestekî herî xurt li dijî pêkan û êrîşên dagirkeriyê nîşan bidin. Dest xweş bin. ئەوە هەموو جار ئەو ڕاگەیەندراوە بۆ ڕای گشتی ڕادەگەیەنن. پێتان وایە بۆ حکوومەتی هەرێمی کوردستان بەرامبەر ئەو هێرشەی ئەم جارەی تورکیا بێدەنگە لە کاتێک لە ئاستی حکوومەتی عێراقی وەڵام دراوەتەوە قسە کراوە؟ بەلێ hûn dizanin bangê me her tim ji bo hikûmetê jî bangê me heye. Em dibêjin li hemberî van êrîşan bêdeng nebin. Bêdengî yani ji bo Kurd wendakirin e, tunekirinekî ye. Ê lazim e hikûmeta Herêmê Kurdistanê jî bi taybet jî PDK bi vî êrîşê re dengê xwe rabike helwestek nîşan bidin. Em her tim bangamaziya me ew e, em vî her daxwaz dikin ji wan jî. باشە کاک هیمەت وەزارەتی دەرەوەی تورکیا دەڵێت وەزارەتی بەرگری ئەمریکا دەڵێ ئەو هێرشانە بە هاوکاری دۆستانمان ئەنجام دێن پێتان وایە لە ڕێگەی هاوکاری. سوپای تورکیا بەردەم هێرشانە؟ Yani Erdogan jî ew bi xwe dibêjin, dibêjin hewkarê me hikûmeta herêmê an jî hikûmeta Baxdayê dibile. Li bes hikûmetê Baxdayê raxistin ew gotin na ne rast e em van êrişê de alîkir nînin. Yani em dikarin wê arê de çi bibêjin raya giştî hemû tiştê bi fireh dizanin zaten. نەبەز شاتن لە وێستگە نیوزەوە دوێنێ لە پرێس کۆنفرانسێک پرسیار ئاراستەی وتەبێژی حکوومەتی هەرێمی کوردستان کرا بە هەمبەر ئەو هێرشانەی دەوڵەت تورکیا دەیکاتە سەر هەرێمی کوردستان بەڵێ. کە هاوکار ئەردۆگان دەڵێ هاوکاری ئێمە دەکەن لە وەڵامدا وتەبێژی هەرێمی کوردستان وتی پەکەکە چی دەکات لە هەرێمی کوردستان ئێوە وەڵامتان بۆ ئەوە چییە؟ Yani eger ku Kurdistan yek parçe ye, hemû Kurd mafê wan heye li hemû derê jiyan bike. Waye? Hani bo wê jî bêdengiya wan û bersivê wan jî hani ne bersivekî etîk û exlaqî ne hemû ew dikan bêjim. Birêzin destan xweş bin zor memnun. Birêzin.